هرێما کوردستانê çawa dikare rol hebe diyek nêzîkirina aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê heta di Sûriya nû da li Dîmeşqê bikaribin bibine hevbeşê desthilatê û mafên xwe yên bingehîn yek bi yek werbigirin ew zulm û stema li ser dirêjiya 100 salan li gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin bihête rakirin û bi yasa û destûr mafê xwe werbigirin û bibine hevbeşekê rasteqîne di siba roja Sûriya nû da. Ji hêjayê Hûşeng Derwêş nûnerê Encûmena Sûriya Demokrat li bajarê Silêmaniyê dipirsim. Hêjayê Hûşeng tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Herêma Kurdistanê çawa dikarîtin rol bigêrîtin weke mezlûm ebdê dixwazîtin ji bo li hev nêzîkirina aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. بله زور سپاس شکوه موک یعنی همه کس آگادارن بگومان امانال بل یعنی واقع کی سیاسی نهن نقشاک سیاسی نهن نقشاک سیاسی هر لشکری نهن لسوری نه شکوه بگومان وک کردجی ام بشکن جوی سوری پیوسته گه ام بهفره قاربن yani hemû bera em bêjin layanên siyasî çi PYNK be, çi NKS be, çi partiyên siyasî êgilîzer wî NKS û PYNK bin yani ji dervî bahardûyê tara bin hemê bi rastî karibin û neretiya Kurda bikin û berê xwe bidin Şamê gê em karibin beşik ji vê emeliya siyasî bin wê giring be lê wek em hemî zanin gelek daniştin çêbûn gelek danûstandin çêbû gelek guftûgo çêbûn di cîna de ser xalkê û di xalal hev hatin nehatin xalin sekinîn yani xilaf hebûn em nikarin vê heqîqetê vê rastiyê inkar bikin beram ana bi hukmê ev yani tiştê niha gid Sûrî de hatî û çêbûye nerîna me de pêwîst nake em qaxetê kevin vekin yani çi qaxetê kevin pêwîst nake em vekin pêwîst nake em yani hayal ser astên ragiyandin û gêrî ragiyandin jî mero hêrişî hev bike ana hêjayê Hûşeng ji kerema xwe hûn dibêjin rewşa nûya ke li Sûriyê çêbûyî pêwîst nake em biçin kaxezên kevin vekin temam mêvanekê min ev rûke demjimêr 5 ji NKSê hebû wana jî behsa yek helwêstiya Kurdan dikir heta Kurd bi hevra bi yek deng biçine Dîmeşqê mafên xwe werbigirin û dest hebe di avakirina Sûriyaya nû de. Ama digotin îro jî digel be hêjî endamên wan di zîndanên PYD de ne. Hûn bûyê çi dibêjin? Eger hûn jî bi rastî naxwazin kaxezên nû bihêne vekirin, hûn bû çi pêngavan bû ev rû nahavêjin? Ez zane ez bê wek hûn jî bêguman wek ragiyandin hûn dişopînin yani hewldan niha hene guftûgo hene hêzin navdewletî hene wek Ferensî û Amerîkî niha ser xetê ne bêguman wek em yani em zanin ki qûnağekî gelkî hestiyar e ev hêzên navdewletî jî zanin ki ev qûnaq hestiyar û ji bo wilo yani dawetke gelkî dikin li ser yani partiyên siyasî Kurdî bihevr bigiyên bihevr rûnên bi kêmanî ana ez dîsê gotina xwe berê dûbare dikim gerek çi tiştê hebe merol pişt xwe bavê kêmanî ana em bê li ser mêzê rûnên û bihevr danûstandinê bikin ana ev gotinê te gotin ev 5 kesên dibê hatine girtin karin bê li ser mêzê rûnên ez heqîqeta vê nizanim hatine girtin nehatine girtin kîne layê kêne çî rastiya wê rastî ez xwe nizanim lê heya tişkî wilo hebî jî mero tê ser mêzê rûnê û merol hev semê û ez dixwazim vê jî bêjim yani peyama fermandê giştî hêza Sûriya Demokrat General Mazlûm ji bo Başûrê Kurdistanê ji ber ev hêvîk fermandê giştiye Heval Mazlûm bi rastî wek qursbûna Herêma Kurdistanê û hebûna Herêma Kurdistanê û wek erkekî xwe Kurdistanî jî dibîne ki karibe beramberî Rojavayê Kurdistan xwedî rolek bû dewrî xwe birîzî karibin ev herdûn wan partiyên siyasî niha dûrî hevin hinî xilafat hene ew jî karibe dewrek xwe bilîzî baş ew dewrek ku Herêma Kurdistanê dikare bilîze di vê qûnaxê de bû li hev nêzîkirina layanên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bû avakirina Sûriya nû aya
جێبەجێ نەکردنا ڕێکەفتنا هەولێریەک و دوو ڕێکەفتنا دووکێ و پاشە هەوڵدانێن ناودەولەتی دووستێن کوردان di serê wan da Fransa jirayekê dî Amerîka hemû bêderencam derketina hûlê. Aya bingehê wê baweriye dirûst bûye? Zanî ez berdewam derbasiya çima ez carê bêmero li rûperê kevnekene ew zarfekî taybet bû, zarfê mercekî taybet bû, gorankarîk di piştî heftê Oktoberê gorankarî kirin rojhilata navîn bi giştî çêbûye, gorankarî li ser asta Sûrî em li ber çavê xwe dibînin niha çê dibe, gelek tişt hene wek xwe nemane. Divê em jî karibin xwe gorankariyên li navçeyê çê dibû, li Sûrî çê dibe em li gor wêna biguncin. Ez dîsê dubare dibêjim, divê her yek li cem nedibe daqurtîn yani. Kêmanîk hebe, her tarafek divê ji tarafê êdî kêmanîk hebe derbas ke. Pêwîst e niha bi rastî em xwedî îradak siyasî bin, bi heqîqet em bên li ser mêzê rûnên û me hev bigên yek helwêstê. Ana yani ana berî teban em destpêka vê guftûgoyê bi hev bikin. Yani diqet da Dr. Abdülhakim Beşar yani kam eger gabas dibe em ê vapela bitewînin. Êma pêwîst e lêdwanên vî rengî ana bê û yani peyede û geyrî peyede û pêwîst nake mero lêdwanê vê rengî bide. Ana gerek em zanim çilo em xwenêzîkî hev bikin. Pêwîst e nam ser mêskê rûne ne em dûrî hevkevin. Hêja Hûşeng divê qûnaxê daniyeteke ciddiya peyedê heye bû nêzîkirin li aliyê dinê Kurdî ez zelaltir bêjim ene kesê hûn bi hevra yek dest biçine Dîmeşqê? Ya zanî ev mesela peyedê dixwazin vê jî berdewam peyede ne peyenekê heye partiyên ji dervî peyenekê hene û bi dehan partiyê dî hene yani pêwîst nake. Hêja Hûşeng Valla cemûyetî hûn tefkîra wê jî gava hûn divê yek siyaset wa tu hukm dike tu wek raviyandinê tişkû zanî em wek yek giş yekin yani. Wala ez tu zanim esasî hukm dike em giş yekin kalmir bêj. Karê me tenê dîtina şûpandina hewê ye, karê me pirsîne. Ê ku wek hev diaxivin hûnin. Nava tu vî rengî na tu li hukm dike tu dibêjî tu dibê ewa hûn giş yekin. Baş wê çaxêj cudahiya hewe çi ye hêja Hûşeng? Cudahiya hewe çi ye, armanca hewe çi ye? Cudaya me xuya yani her partiyek istiqlaliya wî heye, her partiyek tewecuha wî heye lê em bi hev re yek nerînek me heye ji waqeyê me re, yek nerînek me heye ji xwendina me ji bo çareserkirina Sûriya, yek nerîna me heye di têkiliyê me ser astên herêmî bi ser astên navdewletî be, yek nerîna me heye ji bo çawa karibin parastina xaka xwe bikin, yek nerîna me heye em çilo karibin parastina xwe seriya xwe bikin, yek nerîna me heye em çilo karibin bi dû hêza xwe hêza Sûriya Demokrat bin. Baş. Hêja Hûşeng divê demê de metirsî lê ser Rojavayê Kurdistanê Bakurê Rojhilatê Sûriya ji yekê zêdetirin. Hem ya vê desteya Tehrîr el Şam ya ku bûye pêşenga rizgarkirina Sûriya ji Esed hem jî ji aliyê Tirkiye. Bi re'ya te çawa Kurd dikarin xwe ji van hêrişan û ji destdana axa zêdetir biparêzin? Ya zanî yani berî hemû tiştî ev gorankariyan ha çêbûye yani diyar û li ber çavê ev tabxe beraz bêjim din metabixên siyasî li ser astên herêmî ser astên navdewletî bûye ev gotin tê tineyê. Bêguman Tirkî jî hewla xwe dide ji xwe re karibê berjewendiyên xwe di hundirê Sûrî de cî bike. Tirkî jî mebesta wê ji vê diyar li ber çavê xala yekê yani di riya van hêzên çekdar taban heya desteya rizgarbûna Şam heye Tehrîr Şam diyarî yani berê xweda bi alî Şamê digozdirim rejêmê diroxînim. Lê ev hêzên dî çekdar êg aidê Türk yani rengî diyar e berê xwedan pir rifetê dan şehbayê niha berê xwedin bi alî min bicêde berê xwedan bi alî min bicêde ew dibêne berê xwe bidin şerê Kurda û qirkirina Kurda bikin ev xuyaye yani siyasetekî teweccuhekî nerînekî Tirkiye dixwaze berjewendiyê xwe ser Sûrî bicî ama hûn çi bikin ji bo parastina berjewendiyên xwe
هونه چه بکن بو بدست خستنا مافین خو یک بیک ده سوریانو دا میناکش ترا بیجم حتی افرو دگل دابه برپرسین ترکیا دبیجن تکه از دوی پیا دویه پگه لجیر باندورا پکه در بکون ناوی خو بگوهرن اگر نه آرمان جامنه هونه چه بکن زانه ادبیگن ها هزا سوریا ديمقراط گبشکج تحالف دولي دجي داعش دنیا همه زانی گیارمتی و چک و سلاح و همه یارمتیش بو وی هزیتی اگر افدبین باندورا PKK ده به وقت خور ترکیه دویجه بگومان گرک هم امریکا بترنگی نه هزی و نه چکا و نه تیارمتی نه دوی هزی اف یکم دو هزا سوریا ديمقراط ديارو لبرچه عوج کرد و عرب و سریانن و هر جحمه پیک هاتیان دناو هزا سوریا ديمقراطه ادناوی د کردن و سورینه و خود جنسینه و هویات و همه تشتی و سورینه یعنی ادب دنیا همین ها زانی که برجواندی ترکاچیه هیوین ترکاچیه خوازک درجه که دستکفتن نهال باکر و روجلات سوریا تیک بده دخوازه قرقرین که بده تغییر دیموگرافی ام زانن او چه دخوازن لی هون چه دخوازن ده سوریا هون چه دخوازن هجای هوشنگ بکرتاسی پرسامنا داویه جی هیاس مراغ دکم هون چه دخوازن در سوریان دا؟ هونه چه بکن بو برجواندی خود؟ کس خو وکمد به مسئله کس دو وکمد به مسئله زلال تنلی مگوتی ام دخوازن ام بشک بین جه عملیات سیاسی نها سوری ام دخوازن دستالات کچه به سر اساسی کی پاراستنا مافین همه پیکاتین سوری به ادخوازم از وک هوشنگ کرد کی سوری به انتماء آمیج سوری امره انتماء کی طوعی به نه قصری به ام تخوازن په حزب یکی حاکم سوری نمینه الغاء کسی نمینه شطبا کسی نمینه داخوازی مخویان و رونن آرامی ديمقراطیت مافجنیه چه تشتی که بهنا حضارت و انسانیت جبار اف داخوازی همه هجای هوشنگ پیام هوا وکه آلیه پیده جبو انا کسی و لقو پارتین وان دوی دمیدا چیه؟ زانه پیام همه وکه انا کسی تنه پیام همه نها وکه انجمن سوریا ديمقراطم و زندام مکتبه سیاسیا ديمقراطی کردی سوری می پیدا کسه از پیام خویایی یعنی از دیش دوبارت کم نفسا پیام فرمانده گشتی هزا سوریا ديمقراط جنرال مظلوم عبدیه ام دو مرحله که تاریخی در بازده بین پیویست گه ام نها بهبر رونین چن اکوکه مهب ام بدن آلی و ام بین بهبر وق برار سرمیس که رونین و چه گلیه مهب و چاقه ملهب بکن مثلا او گلیه و حتی گریدای پیشمرگی روژی به هونه قبول بکن پیشمرگی روژ وگره میناک؟ زانه پیشمرگی روژ جا تکاری و چاقه تکارش خور فرمانده که هزا سوریا ديمقراط کسی که عسکری بکه میوانه برنامه خو او کار برشوه بده از سیاسی کارم بشتغلم عسکری یعنی نه کاری من براستی باشه هجای هوشنگ درویش نونری انجمن سوریا دموکرات لسلیمانیه گلک سپاس